Îro xelkê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi def û zirneyê têkoşerê azadiya Tevgera Kurdistanê Ehmed Menan Mistefa piştî 32 salan di zîndanên Tirkiyeyê de dîl girtî bû, pêşwaz kirin. Têkoşer Ehmed Menan Mistefa yê 52 salî da zanîn, wan ji xwe re zindanên dewleta Tirk a dagirker veguherandibûn qada perwerdeyê li ser fikir û felsefeya Rêber Apo. Her wiha got, Dilê her girtiyekî li Rojavayê Kurdistanê bû. Qibleya her girtiyekî jî Rojava bû. Ez 1994 de hatim girtin, wê çax ez 19 salî bûm. Ez gerîlayê Kurdistanê bûm, ji bo azadiyê Kurdistanê em tev li refê gerîla bûbûn. Ez wê çaxê hatim girtin, ji wê çaxê heta niha li hepsê Malatya, Elbîstan, Îzmîr, Amasya, Adiyaman herî dawî li hepsê Bolu ez mam. Bi salan em li hepsê man, li Sûrek her dem me heps ji xwe re kir qadê perwerdê, me ji xwe re kir Akademiya Mahsûm Korkmaz. Me perwerdê xwe dewam kir. Piştî seroketiyê me kir sahê seroketiyê. Li ser fikrê seroketiyê, li ser paradîgmeyê seroketî nû dayê destpêkirin. Paradîgmeyê ku seroketî vê dawî dayê destpêkirin me hemû Ji me re firsetek çêbû me xwend. Lê çiqas em di zîndanê de bin tim dilê me li vir bû. Dilê me bi gelê me re bû, dilê me bi Rojava re bû, dilê me bi Kobanê re bû, dilê me bi Efrînê re bû. Em geh xemgîn dibûn, em geh şanaz dibûn, em geh wisa aciz dibûn. Geh me digot xwezî em jî li wir bana, em di nav milet de bana, me jî îşik bikira, karek bikira. Lê hûn zanibin gelê me yani hemû gelê me bila vî zanibin hevalê me yê zîndanê her tim dilê wan li vir ne. Û em çawa zanin ku qiblê Mislimana Kabe ye, qiblê hemû hevalên zîndanê jî Rojava ye. Yanî hema rabûn û rûnişkandinê wan Rojava ye. Hemû jî ji xwe wextê em hat derketin, dibê ka nav nîşanê xwe bidime, dem rojekê derketin em ji werin Rojava. Çimkî Rojava.